Daxuyanî ji bo raya giştî. Dewleta Tirk a dagirker di demên dawiyê de êrîşên xwe li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zêde kir. Di encama van êrîşan de bi hezaran malbat ji herêmên Rêveberiya Xweser koçber bûn û zêdetirî 32,000 malbat di bin dorpêçên de man. Ev malbatana rastî zilm û zordariya çeteyên dewleta Tirk a dagirker bûn. Em dizanin faşîstên Tirk, Şoreşa Rojava û Projeya Neteweya Demokratîk ya ku bi Rêveberiya Jina Azad dest pê kir, xeterî li ser hegemoneya xwe dibîne. Ji bo wê jî dagirkeriya Tirk jina rêveber û siyasetmedar hedef digire. Herî dawî dewleta Tirk û çeteyên wê dev ji sûcên xwe yên hovane bernadin, bi taybet di van êrîşên xwe yên hovane jinan dikin hedef. Di encama êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li ser kantona Minbicê sê endamên Kombûna Jinan a Zenûbya, Qemer El Siûd, Eyşe Ebdulqadir û Îman şehîd bûn. Her sê hevrê her sê hevrêyan nemûneya fedakariyê bûn û li hemberî mirinê bi lehengî û îsrar sekinîn. Şehadeta van hevrêyan dê bibe destpêkeke nû ya wefedarî, bidestxistina azadî û serxwebûnê. Girêdayî wê çeteyên êrîşê Pira Qereqozax kir êrîşî Pira Qereqozax kir. Di encamê de jina bi navê Zehîde jiyana xwe ji dest da. Her wiha gundê Musterîha, Sefiya û Cehdê yên girêdayî Kantona Firatê rastî êrişên cuda ji aliyên çeteyên Tirkan ve bûn û di encama van êrişan de piranî jin û zarok bûne qurbanî. Di van bûyeran de yên ku herî zêde zirar dîn jin jin in. Çeteyên ku êrişî bajarê Minbicê kirinî yên bi navê Emşatan jinên hêzên ewlekariyê hundirîn asayîşê hêsîr girtin. Ev komkujî li ber çav çavê hemû cîhanê tê kirin lê bêdengiyeke mezin tê jiyîn. Hedefgirtina jinan ne tenê li herêmê ye, li tevahî Sûriyê diqewime. Armanca dewleta Tirk ji van hedefgirtinan çewsandina nasnameya jin û binpêkirina şoreşa wê ye. Di dawiyê de em wekî Desteya Jin ya Kantona Firatê bang li civaka navnetewî dikin ku bi lez êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dawî bikin û sivîlan ji sûcên şer biparêzin û soza berdewamiya xeta berdewam xeta berxwedanê didin şehîdên xwe bi taybet şehîdên jin. Desteya Jin ya Kantona Firatê, 12 Berfenbarê 2024.